Seroka Zîna Japonyayê, Wezîra Karên Hundîr a berê Sanae Takaichi wek Seroka Partiya Lîberal Demokrat ya desthilatdar hat hilbijartin, ev yek wê dike yekem jina ku serokatiya partiyê dike û dikare bibe yekem serokwezîra jin a Japonyayê. Takaichi, siyasetmedarek muhafezekar, di gera duyemîn a dengdanê de li hember Shinjiro Koizumi yê navendî bi ser ket. Siyasetmedara 64 salî niha şansek mezin heye ku bibe yekem serokwezîra jin a Japonyayê. Serokwezîr Shigeru Ishiba piştî rêze têkçûnên hilbijartinê meha borî dest ji kar berda. Hilbijartina serokwezîrek nû di parlamentoyê de ji bo 14 Cotmehê hatiye plankirin. Tê payîn ku Takaichi partiya xwe vegerîne rêyek muhafezekartir û rastgirtir. Wî gelek caran helwestên rexnegir li ser koçberiyê girtiye û piştgiriyê dide polîtîkayên tund ên li dijî Çînê.